li goristana Yeniköyê ya Amedê dengê qêrîn û zêmaran bilind dibe. Ev zêmar û lawolawo ji bo Profesör Doktor Qedrî Yildirim ango bi gotineke din mamoste Qedrî bilind dibin. Rewşenbîr û zimanzan mamoste Qedrî Yildirim ji ber ku xwîn rejiya sermêjiyê wî li nexweşxaneyeke Amedê canê xwe ji dest da. Ji gelek partî û rêxistinên siyasiyên Kurdan, nivîskar, rewşenbîr û xwendevanên wî di gel nexweşiya koronayê jî di merasima oxirkirinê de ew bi tenê nehiştin. Bîr û baweriyên dijberî hev li ser term û cenazeyê mamoste Qedrî civiyan û heman êş û xemgîniyê parve kirin. Kurdîtiya wî pêş bû. Nekî hizb pêş bû, kurdîtî pêş bû. Hezkirina wî viyaye û gere ev ya jî em zanimin ki pêşiya pêşî van demê de yekîtî ji bo me gelek qencî mamoste jî viya dixwast. Mamoste Qedrî heta temenê xwe yê 62 salî li ser ziman, çand, destan û dîroka Kurdî 14 pirtûk nivîsandin. Wî amedekariya 4 berhemên din ên li ser Kurdan dikir. Lê temenê wî têrê nekir. Rokîl bilgisayara xwe mêze kir got xanim got bû çend sal got min hine xebatê xwe çêkirine got tev mane her yekî wan got temam bûne ama ewa wan maye got ez pişkî ecelekim vana çêkim tu bi min re nexeyîde. Me got soz bide tu xwe pir aciz nekî got soz. Êvan neh de rojê dawiyê xwe pir aciz kir. Mamoste Qedrî di sala 2012 de li zanîngeha Artukliya Mêrdînê bû yek ji avakarê beşa ziman û çanda Kurdî. Xwendevanên wî yên lîsansa bilind jî di dema merasima cenaze de ew bi tenê nehiştin. Em girt zanik mamoste Qedrî heb bikekî din çend salê din maba wê gelek xebatê din jî derxiste holê. Gelek xebatê ku li ber destî wî hebû em pê zanin. Mütevazî bûn, tewazukê ecayîb li ser bûn. Yani ew tişek ku wî kiriye ki nê bikirana wê pela bi xwe xistana ezmana bifiriyana. Di dema veşartina cenazeyê mamoste Qedrî de xebatkarên Hereketa Zimanê Kurdî Hez Kurdê xwestin ala Kurdistanê li ser darbesta wî deynin. Lê asayişê rê neda vê yekê û al anî xwarê. Em qebûl nakin. Ew alaya ku hîn îtirazê pê dikin li Enqere hatiye bilind kirin, li İstanbul hatiye bilind kirin. Dünya alem vê alê naz dike. Mamoste Qedrî Yildirim eger ku em naz bikin, eger ku sağ biya û wesiyet bikiraye bi guta ala Kurdistanê dane ser cesedê min, ser tarmê min em vê baş dizanin. Mamoste Qedrî di sala 2015 de li bajarê Sêrtê li ser lîsteya Partiya Demokratîk a Gelan HDP bû parlamenter. Di parlamentoya Tirkiyeyê de jî hemû axaftinên wî derbarê astenkirina perwerdehiya zimanê Kurdî û rêgirtina li ber çanda Kurdî bû. Piştî parlamenteriyê jî dev ji kar û barên kelepûra Kurdî berneda. Herî dawî di malpera tora medyayî ya Rûdawê de gotar dinivîsandin. Cenazeyê mamoste Qedrî bi merasimeke girseyî hate binaxkirin. Li hêvî û daxwaza xelkê ku tev li vê merasimê bûne ew e ku ew xebat û keda mamoste Qedrî ku ji bo zimanê Kurdî daye her li ser rûyê erdê bimîne. Maşallah dekak Rûdaw Amed.